بله تماشاوان انهجا کار ودانین گوتنین سلاحالدین دمیرتاش هر وحا سکنا سلاحالدین دمیرتاش هم در باسی دیاربکر بن مافناس و شروعکاری سیاسی صدق زیلان مهوانه منن سلاف بوده که صدق نها اف رخنین سلاحالدین دمیرتاش برانبری هدف هر وحا وکشینا وی کود بیجه سیاستا اکتیو بدکشم نرخاندن ate بگیرم باندورا ویل هدف چی دیده؟ daha ziyade Selahaddin xortime Kürt pirani hineki çepê Tirkan zivî has dikin yani insanekî hatine nasîn seraserê Türkiye û Kurdistana Bakur siyaseta wî ana em karî şîrove bikin yani her insan mutlaka kemasiya wî çê dibe, galetiya wî çê dibe fakat dawî aktorekî pir mühim e ez ne bawerim ki ana demekî nîz da yekê din karibe şûna wî tije bike yani vê çerçeveyê de wexta ku em dinêrin eger hinekî qilîk hîzb hundirê partî da Parti Kurdan da wî naxwazin zî gel piranî Selahaddin Demirtaş lîderekî tabiî dibîne yani ew axaftina wî yani rojane siyaset vekî şaya nekşe ew pir mühim ne ne bawerim ki ev tiştekî mayende be yani demek ki belki siyasetê rojane neke istirahat bike mesela ev lê ev yek nayê vê wateyê ku dilê Selahaddin gelek ji HDP mayê rexneyîn gelek giran li HDP digire Selahaddin yani kargeriya van vê sekna Selahaddin li ser HDP dibe yan nabe kekê yani mutlaka ez bawerim piraniya teşkilatê HDP û partî din zî hûn zanin vê cephê de çend hep partî hene yani piranî endamê wan ew ê alîkarê wan piranî Selahaddin nas dikin hürmet dikin fakat du car tada Selahaddin kir yek serokê partî bû hevserokê partî bû HDP bû çend salî berê hûn zanin wexta ku çû zindanê binçav kirin piştî ana doza wî berdewam e Ankara'da hevserokiya wî destê wî girtin yani bir şeklekî demek ki ew yek bu tadayê mezin ê duyemîn zî ana em wî deşifre kirdîsa xwastiye bibe namzet ji bo serok komartiya ew Türkiye HDP kabul nekiriye ev ya tahmîna min zî ew bû yani ve mesele de tadaya duyemine gayr civiz mutlaka yani evya da bejin yani hunduri HDP'de evi ki nize Selahaddin'e gis vazifeyi avetine yani teşkilatı da ce ne danavi çend sale yani vakti ki gohartine ki piştevi çe bu hevserok pervin hebu hevserok din hatin evya ne ki em juan sujdar dikin mekanizma Usa yani evzi emaneten ana hevserokin ana her du hevserok HDP yani ve mane demek ki klikeki xort hunduri partida dici Selahaddin siyaset dikin fakat praniya teşkilat o geleme İruz Diyarbakır'da heneki geriyam yani xortime daha ziyade Selahaddin o insanı me prani Selahaddin has dikin wan tiştan zaten prani nizanın ziya o alakadar zinabın yani lidereki tabiye ana jiboy me Kurdan keki sıdkı nuha liser HDP nirxandinin wisa tên kirin nuha bi taybetî piştî hilbijartinan û piştî vê nameya Selahaddin Demirtaş ku HDP partiyekî neşeffaf e partiyekî girtiye قوتیه گرتیه تشتی گود ناو HDP de رو دیدن جالی رایا گشتی یا کردی و ناین زانین
او تشتێک دی ناو هەدەپەدە ڕوو دەدەن مەبەستا من وەکی نمونەژی ئاخافتنا ئەحمەد تورک تێ نیشاندان گۆ ئەحمەد تورک دویهی دەست نیشان کرد گۆ دی ناو هەدەپەدە ji xwe çendîn merkezên cuda hene. Vê derbarê de ger nirxandina te dîtina te bigirin. Yani alî ki gelê me daxwazî wî heye rêyekê aştiyane dixwazin siyaset bê meşandin ew tengasiya HDP'ye. Duyemîn em zanin ki û calan bandrola wî ser siyaseta Kurd xaseten ji bo Bakur em dibêjin ew heye vê cephê yani xaseten ji bo HDP der û dorê wî ACM'in vesayeta ideolojik em bêjin Kandilî PKK yani hinekî Ankara mutlaka hinekî bi dizî bezî tîliya wî HDP da heye ev em nikarin inkar bikin. Yani tiştek ku Ahmet Türk dibêjin zanı yani ez ne bawer Ahmet Türk rolekî baş heta ana ew nekiriye ji bo ittifaqê ez dibêjim. Yani bi salana 25 sale ve mesele ittifaqê hasbel kader biz çavdiriya vî işî zikiriye hineke watak endamê tew Kurdî bûm endamê azadî bûm yani me hewl da ki nîzbûna siyaseta Kurd xaseten ji bo Bakurê Türkiye nîzê hevbin Kurd alîkariya hev bikin ittifaq bikin hilbijartinê da ev ya alî HDP û xaseten ew çepê wan yani çepê Tirk sabûte kirin ew ê din zî bêdeng mane yani ew zî rexneyê ey me bebira ev ya em zanin tiştekî gelê me xemgîn em nabêjin em vê siyasetê ki gelê me تعدا ببینه تیرا zarar bibîne ev ya em ew siyaset Kekê setkirniha rexneyekê ku li HDP tê girt. Yani bi taybetî kesayetiyên Kurdistanî got nav HDP de ne vê rexneyê dikin dibêjin ku rê nadin HDP mesela kesayetiyekî karizma kesayetiyek derbikevê pêş nimûne jî didin dibêjin mesela Leyla Zana Xanim, wekî Osman Baydemîr, ew kesên got Kurdistanîna pêş ya wan tê girtin heta tê xwestin ku siyasetê jî bên dûr xwestin. Rewşa Selahattin jî bi vê yekê ve girê didin. Ti çawa dibînin? Yani belki wan aktoran kusurê wan eymegişan heye hinekî fakat barê HDP pir giran e. Mesela meseleyê Hendekê yani siyaseta Kurd sabûte kirin, zemîna wî sabûte kirin. Piştî wî Ankara hükümeta AKP zî vê bahaneyê dest xist yani hesabê PKK HDP dipirsin. Hesabê Hendekan meseleyê din Selahattin Demirtaş dipirsin. Yani Selahattin Demirtaş alî hukukî masume ana hundur da zindanda bu çend sal rakibi wî dervane siyaset dikin eger derva buna qanaata mı HDP yek du puan zêde ew bigir deng bigirtana çünkü mervekî aktif e zanaye hitabeta wî heye ew tê nasîn ew zî der û dor nas dikin siyaseta Kurd bigire heta ew ê din ev ya ez bêjim serahaten yani vekirî bire gelê me jî fehm bike her hilbijartin ana çûyî da HDP mutlaka istişare kirine îcar Selahattin ji bo ki hundur daye dervanine yani Osman Baydemir ji me re istişare dikirin Selahattin çend car hem vekirî hem zî yani me ji xwe re xusûsî sohbet dikirin ji bo hilbijartina yani fakat vê hilbijartin da du roj hilbijartin da mabû roja cumeyê bû roja bazarê ew bû hilbijartin bû roja cumeyê du kes hevalê me HDP'lî me hev dî yek namzet bû yek zî teşkîlatî bû wan me got tengasî çi got ew ê me alîkarê me alî CHP diçin got hinekî İşçi Partisi zaten hem zanin tip yani wan zanibû demek ki ew kir
میتینگا HDP دیاربکر آمده هنزانو روژا سبت بو روژا که بری هلبجارتنی بو یک آخافتوان وان نامزد بو مانا ناوی بیر کر صراحتا گو رایا خو ندن CHP زانه بو که یک دو puan dengdar Ali CHP çune yani demek ki galetek heye şahsen ezi alikari evi bum yani Kılıçdaroğlu mesele derece müjarne ve ne bizim fakat yekiraz ne gotiye raya bidin HDP keke sıtkı komarti bidin keke Kılıçdaroğlu sıtkı beli nuha HDP divehil bijartin edeşi gelekden gondakir yani jehil bijartin 2015 ham ve gerem bigrin hatta nuha HDP beje sadi 25 dengi xovunda kirne ve hatta ditin jî ew ku wê zêdetir jî wenda bike gava ku ev pirs derketine holê mesele zêdetir hate fêmkirin gotin av HDP de çi dibe zêdetir jî dê dengan wenda bike yani Kurd ne memnunun dengderên Kurd ne memnunun ji sekna HDP û ji HDP bixwe ji xwe divê hilbijartina dawî de jî diyar e ev yek 2 milyon û nîv deng hatine windakirin bi ser de 5 milyon dengder ê nû bes de hilbijartina sala 2023 de hebû deng ji wir jî nehatine wergirtin ger ev siyasetan niha ya Marksîst Türkiyeyî ya HDP berdevam bike gora bahveriyate di nav dengderên Kurd de rewşa HDP çi dibe yani یک eve siyaseta galet zayıf dike HDP parti din ki dibe yani siyaset vata galet meşya tad ev dibine zayıf dibe alikari wize hindik dibe eydiyemin zoru zerzi zane hükümet ana pır tada HDP dike yek eve eysiyemin serukatiye HDP motivasyon avan bilinne yani bedel وی شی دکن وسا خویا دکه یعنی وقتی که ام چاودری دکن صلاحالدین وقتی که بوس سروک هف سروک HDP 8 puan bu 12 puan 5 puan tabi ittifak zihe bu yani şahsen mezi ali kari kir hareket azadi ittifak kir ali aktör din derve evi tam ev fren nebu yani cepheyi Kurdan fakat gehiştin konağı ki minak ve ana ani zemin Osman Baydemir evidin aktörüdün gişan namzeti ruha bu 105,000 megişan gayret kir ruhayda 105,000 delivan zede bu ey HDP pişti Salahaddin yek aktöre ki ev mezin ew tune ew ki mutawasyon ew bilinde mina Salahaddin ey duyemin ta'da hükümeti pır ta'da ew dike tezyiqa û ser siyaseta Kürt pıra yani em axaftin ew hinekî mulaqatî wî falan ew şîrove bikin hinek tiştan dibî hinek tiştan zê HDP bûye sebep mesela Hudaparê eger wan destê xwe derêj bikirane Hudaparê çend car ez beşdarî vê danûsendinê bûme yani HDP ew ittifak sabûte kir Hudapar sabûte nekir nekî xetayê Hudaparê kêmasiya wî tune ye mafnaz şirovekarê siyasî ji Diyarbekirê mêvanê me